Ciwana dema te xweş be. Agahiyên herî dawî ji konferansê tu ji me re ragihîne. Kî li wê de hazir bûye? Axaftinê ku wê de bêne kirin wê çi bin? Kerem bike weşan li ba te ye. Silav bînerên me bi weşanekî taybet ji Parka Azadî ji hundirê konferansa ku Kongra Star pê rabûye da ku rewşa jin di Sûriya nû de tê de nîqaş bikin. Ji danê vê sibehê di demjimêr dehan de ev konferans hatiye destpêkirin ku ji hemû rêxistin û saziyên jinan di hemû beşên civakê de di milê siyasî, qanûnî, civakî, çandî, aborî, di milê qanûnî de, di milê siyasî de, di milê hunerî û ragihandin de hemû jin îro di nava vî konferansî de amade bûne. Hûn li pişt min dibînin ku hejmarekî mezin ji jinan her wekî bi tevlîbûna Yekîneyên Parastina Jin YPJ ku bi serkêşiya Fermandara YPJ'ê Sarya Efrîn ku îro ew jî di nava vê konferansê de amade ye di bin dirûşmeya Werin em bi hev re rêya têkoşînê bikin ji bo misogerkirina mafê jinan di destûra Sûriyê de. Îro û taybet piştî hilweşandina rejîma Be'sê, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku bi şoreşa jin hatî naskirin ku jinan di nava şoreşê de şoreşa xwe ava kirî îro û bi hatina hikûmeta demkî ya Sûriyê de ku dixwazin ku mafê jin ji ortê rakin, hebûna jin ji ortê rakin, keda zêdetirî 13 salan ya jin ji ortê rakin. Îro jinên li Rojavayê Kurdistanê taybetî ku di nava şoreşê de şoreşa xwe ava kirine dibêjin ku em rê nadin wan kesên ku dixwazin mafê me di Sûriya nû de bin pê bikin. Îro di vê konferansê de weke ku min got hejmareke mezin ji jinan amade bûne rewşa Sûriya nû guftûgo dikin, nîqaş dikin dê di Sûriya nû de jin rolekî çawa bilîzin. Ez ê îro di vê weşana taybet de hinek nêrîn, peyamên jinan yên Rojavayê Kurdistanê werbigirim. Ji Birêz Evîn dest pê bikim. Birêz Evîn gelek spas ji bo vê derfetê. Îro di nava vê konferansê de hûn dixwazin çi mesajê bigihînin Sûriya nû? Belê, silav ji te re ciwana. Rastî îro jî berdewamkirina gelek kar û xebatên jinan li Rojavayê Kurdistanê da meşandin berdewamkirina wê ye. Taybet em dibêjin ji bo Sûriya nû ya ku kar û xebat ji bo wê tê çêkirin. Em wekî jinên Rojavayê Kurdistanê ku me şoreş da çêkirin, em bûn wekî hêviyekê ji bo tevahî jinan. Metirsiyê me hene ku rê û rêbazê birêvebirina hikûmeta nû ya Şamê, avakirina perlemana, xalên ku tên amadekirin ji bo destûrekê Sûrî nû ku hemû destkeftiyên şoreşa me metirsiyekê li ser wê heye ku wekî jinên Sûrî ku çawa rolekê di hundirê Sûriya nû de bilîzin gelek tirs tên jiyankirin. Em jî wekî jinên Kurd wê tirsê jiyan dikin. Îro jî li derxistina vê konferansê rastî jî ji bo ku em karibin yekdengiya jinan bidin çêkirin ji bo ku Di destûra Sûrî ya nû de gavên bên avêtin, gavên ku jinan biparêzin. Taybet ku gelek xalên vekirî dibe ku tê de bê çêkirin ku wekheviya jin û mêr bi rêbazekî eşkere di destûrê de bê nivîsandin. Xala duyemîn ew e ku ya ku dibe ku parazvanekî ji jinan re ji di Sûriyê de ew e ku hemû hevpeymanên navnetewî yê ku ji bo mafê jinan û ji bo parastina jinan dibe ku destûra Sûrî de derbasdar be. Ya din Taybet ji ber ku em di pêvajoyeke siyasî de derbas dibin. Îro di mejiyên ku Sûriye bi rê ve dibe di aliyê siyasî de rola jina de tê tune. Eger hebe jî pir sembolîk maye, tenê wekî şeklî maye. Ji bo misogerkirina rola jinan di aliyê siyasî de dibe ku di destûriya Sûrî de bê veqetandin. Taybet aliyekî di de jî em wekî jinên Kurd di herêmên Kurdî de me pêşengtiya gelek Mafên parastina jinan da meşandin, taybet di mafên malbatî de. Ê dibe ku ew jî ji bo destûra Sûrî de misogerîkirinekî bê wê çêkirin, em di vir de nîqaşa wê didin meşandin di aliyê kar û xebatê, di aliyê perwerdehiyê de. Ji bo wê jî ku em karibin wan metirsiyê xwe, wan gumanê xwe yê bi eqlê ku îro Şam bi rê ve dibe, wê xalana ku em karibin jê xilas bin, em îro li vir kom bûne, em vê di vî konferansî di van xalanan nîqaş dikin. Zor spas ji bo te. Spas ji bo te jî gelek spas. Belê bînerên me ji xwe hûn niha dibînin nîqaş têne kirin li ser çawa jin di Sûriya nû de rola xwe bilîzin taybetî jî di misogerkirin. Kirina mafê jin di Sûriya nû de. Niha îro jin bi hejmarekî mezin li hevdu kom bûne. Daxwaza mafên xwe di Sûriya nû de dikin. Taybetî jî jinên em bêjin hêzên parastina jin YPJ ku em karin bêjin di Rojhilata Navîn de bi giştî ku Li vê derê li Rojavayê Kurdistanê taybetî jinên parêzvanên welat û axa xwe, şervanên YPJ'ê ku bûn mînak ji tevahî jinên li cîhanê ku her kesî îlham ji jinên Rojavayê Kurdistanê girt û tevlî nava şoreşa jinan ya li Rojavayê Kurdistanê bûn. Ev yek jî bi pêşengîtiya jinên enternasyonal ev yek yanî berbiçav bû di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku çiqas jinên enternasyonal tevlî nava xebatê bûn, tevlî nava vê şoreşê bûn, tevlî nava xebatên eskerî û siyasî yên vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê bûn. Weke ku hûn dibînin ez Birêz Eyş Hiso jî peyam werbigirim. Birêz Eyş îro hûn di vî konferansê xwe yê jin de taybet Xwedî çi peyam û helwest in ku rola jin di Sûriya nû de pêwîst e roleke çawa bî? Yanî di serî de nê bi riya televîzyona we silav û hezkirina me bi Newrozê ji hemî jinên ku îro di nava tekoşînê de ne. Rastî dema ku em behsa hebûna jin di nava Yanî rewşa heye ya Sûriye bi taybet ger em behsa destûrekî ku bikaribe civaka Sûriye hemî bînê gel hevdû, hişmendiya ku ev yanî îlana destûrî ya ku pêşkêş kiriye zaten ji bona me ciyê redkirinê bû. Helwesta me jî her tim di vê alî de ne tenê em bêjin wek jinên Bakur Rojhilata Sûriyê. Ez dikarim vê bi hukmê ku danûstandinê me bi hemî jinên Sûriyê re hene. Yanî neqebûlkirinekî rastî di astekî pir bilind de heye. Ji ber vê îro em wek jin çiqasa em dikarin êşa xwe bînin gel hevdû, daxwaza xwe bînin gel hevdû, em bikarin wisa bi yek helwestê ku destûrekî ku em binivîsînin, peymanekî civakî me bînê gel hevdû rastî misûgeriya mafê me ye û di heman demê de jî erk û misûnê me ye. Ji ber heya niha qirkirinekî di astekî pir mezin di hebûna jina de em dibînin. Nebûna jina li ciyê qerarê bi taybet îro di Şamê de em vê wisa pir dibînin, pir li pêş e. Hebûna jina ya şeklî em wê naxwazin. Ji ber îro dema ku em behsa 15 sal sûrecekî li ser Sûriyê derbas bûyî bedelê herî giran jina daye. Ji ber vê di pêşeroja Sûriyê de pêwîst e bi taybet hebûna jina tê de hebe û bi taybet di hevpeymana wê de, di destûra wê de. Zor spas ji bo te birêz. Spas dikim. Hevkarê min hinekî zoom bike. Niha ji xwe beşa hiqûqî û qanûnî yên jinan têne nîqaşkirin, guftûgol tê li ser kirin, her kes nerînê xwe di vî derbarî de dide. Li vê derê hejmarekî mezin ji jinên siyasetmedar, lêkolîner û çalakvanên siyasî ji şervanên YPJ her wekî hemî rêxistinên jinan îro beşdar in. Ez li vir jî peyamekê werbigirim. Birêz Rîhan li ser navê Kongra Star dixwazim peyam bigirim. Îro û ev konferans bi çi armancê li dar xist? Silav û rêz, gelek spas ji bo beşdarbûna me di nûçeyên we de. Ji xwe bi armanca ku mafê jinan di destûrê de di bi rêyên hiqûqî û destûrî werin misogerkirin û parastin, bi vê armancê ev kombûyîn hatiye çêkirin. Bi pêşengtiya Rêxistina Jin Kongra Star ya ku bi salên dirêj bi hevkarî û bi destekdayîna bi jinên rêxistinên din re ku karîbû pêşengtiya şoreşê bi awayekî gelekî serkeftî bike, bi vê armancê ku Piştî zêdetir ji 14 15 salan ku têkoşîn, berxwedan, fedekarî û bedelên gelekî giran hatin dayîn ku bi hêviyekî mezin ku karibin di Sûriyekî demokrat de, di Sûriyekî ku hebûna jinan biparêzê, misyona jinan biparêzê, nasnameya jinan biparêzê bi vê hêviyê belkî têkoşînekî demdirêj û bi bedelên giran hate meşandin. Lê mixabin niha demê ku em dibînin yanî piştî zêdetir ji salekê ku Hikûmeta demkî li ser desthilatê ye lê dîse jî jinan piştguh dike, bêrol dike, bêmaf dihêle, bêcî dihêle di nava Sûriya nûjen de. Ji bo vê yekê armanca esasî ew e ku rastî jî bi yek dengî, bi yek hevgirtinê, bi yek helwestê tevahî tevger, rêxistin, partiyên jinan ku îro di Bakur Rojhilatê Sûrî de ne ku pêşengtiya sîstemekî demokrat kirin, pêşengtiya sîstemekî nûjen kirin ku karibin di Sûriyekî nû de jî bi hebûna xwe ya azad hebin. Li ser vê esasî belkî niha mehwerên destpêkê hatin destpêkirin. Niha tehmîşkirin, piştguhkirina. jinan di milê siyasî, milê hiqûqî de ku bêhtir li serê niha hat sekinandin. Ev na jî dît ku rastî jî niha ji demên berê bêtir paşketinekî pir berbiçav heye di hebûna jinan ya Sûrî de. Ev na jî xeteriyekî pir mezin em dibînin ku bi hişmendiyekî necadperest, bi hişmendiyekî olperest, zayendperest û Cinsiyetperest ku li jinan tê meyzandin ku bikaribin li hemberî vê zihniyetê bi hev re yek helwest bin ji bo ku rastî jî dema dîrokî ya ku îro em tê re derbas dikin rewşa hesas ya ku niha em tê re derbas dibin erkên demê ên pir giran didênê ser milên jinan ku carek din bi yek helwestê bi yek têrî karibin li hemberî siyasetên qirkirinê ê ku jinan dikin hedef bisekinin û karibin mafê xwe di destûrekî demokratîk yên Sûriyekî nûjen û demokrat de misoger bikin. Zor spas ji bo te birêz. Gelek spas. Belê bînerên me em dewam bikin. Ji ber pirsgirêkên teknîkî em nikarin zêde biçin pêş. Lê belê ez li vir jî peyamekê werbigirim. Merheba ji te re. Ser çavê min ser sera. Îro hûn bi cilên xwe yên kurdînî rengereng derbasî konferansê jin bûne. Ku tê de hûn behsa rola xwe di Sûriya nû de dikin. Hûn dixwazin çi mesajê bidin? Bi rastî jî şoreşa ku li Sûriyê dest pê kir û wek jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bêjin û bi taybet jinên Kurd ku pêşengitiya vê şoreşê kir di hemû qadên jiyanê de îro ro dixwazin vê şoreşê veguherînin, terz bikin, ji rola wê derxînin. Lê ema em jî wek jinên Kurd bi taybet ku çawa me pêşengtiya vê şoreşê kir bi rihê netewî û bi rihê welatparêzî û bi rihê jin û bi azadiya jin em ê eynî demê îro ro dîsa tekoşîna wê bikin. Em ê bi rihê netewî, bi rihê destkeftiyan ku em biparêzin. Destkeftiyên ku bi destê jin û bi keda jin û bi xweydana jin û bi zarokê jinê ku hatiye destkeftin, em ê wêna biparêzin heta dawî û em ê azadiya xwe misoger bikin û di nava destûra Sûrî de jî wek jinên Kurd gerek esas bên girtin, wek jinên Kurd ê ku li hember DAIŞ'ê tekoşîn kirin û canê xwe dan û tiştê herî giranbiha dan, îro ro tê tehmîşkirin, tê tinekirin, eva ya jî ne di însaniyetê de, ne di mirovahiyê de, ne di zagonan de, ne di ti tiştî de wê neyê qebûlkirin. Êdî gerek jin hemû jinê ku li Sûriyê jiyan dikin destê xwe têxin destê hev de, bi yek helwestî, bi yek dengî doza mafê xwe bikin, doza ked û emek û xweydana xwe a ku di vê şoreşê dan û ji dîrokê heta roja îro jinê li ber xwe daye û jinê tekoşîn kiriye û jinê her tiştê xwe nî giranbiha xistî xizmeta civakê de. Ji bo vêna jî îro wê civak ti carî azad nebe, wê demokras nebe hetanî ku jin cihê xwe tê negirin. Zor spas ji bo te. Spas xweş. Spas dikim. Belê bînerên me em dewam bikin. Rastî jî ji ber pirsgirêkên teknîkî û ji ber ku nîqaş zêde têne kirin em zêde nikarin biçin bi pêş. Hejmara jinan li vê derê zêde ye. Weke ku me got di bin slogana Werin em bi hev re werin em bi hev re têkoşîn bikin û ji bo em mafên xwe di Sûriya nû de misoger bikin em ji bo vê yekê têkoşîn bikin. Îro jin li hevdu kom bûne û rewşa jinan di Sûriya nû de nîqaş dikin. Taybetî piştî ku em bêjin hikûmeta demkî ya Sûriyê piştî ku hat li ser desthilatê û di Sûriya nû de îro cihê xwe girtiye, dixwaze ku rola jin, mafê jin û keda ku van jinan li Rojavayê Kurdistanê taybetî jî di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku şoreşa xwe ava kirin ji ortê rake, îro jin li beramberî vê yekê vê helwesta wan ya hikûmeta demkî ya Şamê red dikin ku dibêjin çi jî bibe tu kes wê nikaribe keda zêdeteyî 13 salan binpê bike. Îro jin di nava vî konferansê de daxwaza mafê xwe di Sûriya nû de dikin ku dibêjin em bêjin 50% pêwîst e rola jin di nava Sûriya nû de hebe taybetî jî jinên ku parastin dikin şervanên em bêjin hêzên parastina jin YPJ ku rolekî esas di nava Sûriya. ya nû de bilîzin ku taybetî jî îro bi rihê îro bi rihê şehîd Denîz, şehîd Şîlan ku herî dawî di berxwedana Şêx Meqsûdê de gihaştin asta şehadetê. Em bêjin li Zirêcayî li ser cenazeyê wan û termê wan hatin kirin. Li îro bi rihê wan ev jin li vê derê kom bûne weke ku hûn dibînin hejmarekî ji jina li vê derê kom bûne û daxwaza mafê xwe di Sûriya nû de dikin. Sûriya ku pêwîst e mafê jin tê de were parastin, tê de rolekî sereke be. Bînerên me ji xwe niha piştî ku ev beşa hiqûqî û qanûnî xilas bibe, paşê jî wê li ser navê YPJ'ê jî ku şandeya wan bi fermandariya YPJ bi fermandariya Sariya Efrîn fermandara YPJ şandeya wa îro hatiye tevlî nava vî konferansê jinên Rojavayê Kurdistanê taybetî ku Kongra Star pêşengîtiya vê konferansî dike. Hejmarek ji jina li vê derê kom bûne. Ez peyamekê dijî werbigirim. Birêz Kerem bike vê derê. Rastî jî weke ku min got bînerên me ji ber ku em nikarin zêde biçin pêş anîna mêvana hinekî zehmet e. Silav ji bo te. Silav ji we jî. Îro di nava vê konferansê de dixwazin çi mesajê bigihînin ku di Sûriya nû de pêwîst e jin rolekî çawa bilîze? Belê, ji xwe em weke jin di vê entegreya ku çêbûyê û di destpêka ev hukuma ava ku hêz hatiye ser hukum, em dibînin jina her û her dûrî cihê biryarê dixînin cihê ku jin gerek tê de be dûr dixîne. Û wek tê zanîn ji cîhanê giştî re tecrîbek me li ser erdê heye weke tecrîba rêveberiya xwe ser sîstema Em bêjin hevserokatî, wekhevî di vêkê de heye. Her wiha em bêjin hêzek me heye, hêza YPJ'ê ye. Ev jî tecrîbakê herî mezin e. Lê em îro dibînin ev destkeftiyê me gotin dixwazin hedef bigirin, bişkînin, jina bi taybet bişkînin. Ji ber wê em dixwazin em vêkê îro civiyan bi hev rê nerînekê derxînin ji bo nerîna me pêşerojê weke jin ji bo hundirê em bêjin dewletê de em ê çawa cihê xwe bigirin. Em dixwazin tewsiyata derxînin. Em van tewsiyata jî hê didin yanî ji cîhatê eleqdar ku em karibin em weke jin nerînê xwe bînin ser ziman. Baş e zor spas ji bo te jî spas dikim. Belê bînerên me weke ku me daxuyanî kirin ev konferansa ku bi pêşengitiya Kongra Star hatî lidarxistin bi sedan jin îro li vir kom bûne daxwaza mafê xwe di Sûriya nû destûra nû ya Sûriyê de dikin ku jin rolekî esas û sereke di Sûriya nû de bilîze. Ji xwe ev konferans dewam dike, ne diyar e bê wê heta saet çend dewam bike. Lê weke ku min got hîn beşên ku tê de werin nîqaşkirin hîn hene. Di nava wan beşan de jî axaftina YPJ'ê heye. Belê temaşevanê hêja bi vî rengî bû konferansa ku li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin. Agahiyên herî dawî me ji nûçekana xwe wergirtin.